Gundekê biçîk li bakurê bajêrkê Elqoşê ji layê xortekê mesîhî ve hatiye dirustkirin bi navê Elqoşa Kevin. Ev gunde zêdetirî 20 xaniyan bi xwe vedigirîtin û zêdebarî dêreka kevnar û herwesa dîwarên evan xaniyan bi amîrên çandinê û pêdawîstiyên rojane ku li serdemê berê hatine bikarînan hatine nexşandin. Herwesa ev gunde li cihê gundê kevnê Elqoş hatiye avakirin ku mêjûya wî vedigerîte zêdetirî 1500 salan û bi goreyî pertokên mêjûyî evî gencî nexşê evî gundî danaye. Her demekê tu qesta evî gundî dikey dikeviye jiyana pêşiya 1500 salan da û merem ji evî projey ew e keltûr û mêjûya mesîhiyan li bakurê deşta Mosilê parêzît. من حبي Ji ber hezkirin û eşqa min ji bo keltûr û mêjûya bajarokê min. Da ku mêjûyê vegerînim û hemî kes bizanin li serdemê bav û bapîrên wan çawa jiyan hebû û bi anahiya Xwedê li dûv jiyanê xwe û dê evî cihî parêzim û dengê me bigihête ewan kesa ewên giringî bi jiyanê genca didin. Herwesa Danî dixwazî ji layenên peywendîdar harîkariya wî bikin. Ji ber ku xerciyên evî gundî ji berîka xwe xerc kirîne û ku digehîte zêdetirî 110,000 dolarên Emrîkî ji ber ku ev kare di berjewendiya giştî de ye. اتمنى لو Hêvîdarim kesek harîkariyan biket ji ber ku min parekê zor li evê cihî xerc kiriye. Xwezî dengê min bigehît. Gelek rêxra û kenalên asmanî seredana min kiriye belê heta nûke dengê min negehiştiye layenên peywendîdar û me çi harîkarî wernegirtiye. Dê hête zanîn ku plana evî gencî ew e ev gundê kevnar bikete cihekê geştiyarî û her kesê seredanê biket mêjûya gundê kevnê Elqoş bizanît ku xelk çawa jiyana xwe borandin beriya 1500 salan. Kawa Umer Dengê Emrîka Deşta Mosil.